Rêjeya xelkê bêzarbûyî ji rêjîmê li ser şeqaman dem bidem zêdetir dibe. Pêka dawî raporên bellavbûyî li roja sêşemî siyê kanûna pêşîn li bajarê Tehranê de li bazara beynul heremeyne de xwenîşandana neraziyan dest pê kiriye û her wîsa bazariyên meydana Nûçe cîhan jî bo roja sê dukanên swê daxistîne û tevlî nerîzayetiyê bûne. Her wîsa li bazara çêferî, bazara zêrîn gîran, şeqaman millet, bazara mezîna Tehranê, tevî daxistina dukan û bazaran, xwenîşandan dest pê kirine û hejmarek li şeqmen bajarê Tehranê li destê xelkê dene û hêzên rêjîmê li hember şelkê direvin. Pêka raporên dawî li bajarê Kirmaşanê de jî dukandar û bazarî û şelk hatîne ser şeqaman û li meydana mûsedîka wî bajarê de kom bûne. Li zanîngeha şerîfa Tehranê û senetiya Isfahanê, zanîngeha bihîştî, ilmû semnet de xwenîşandan dest pê kirine. Li çendin cihên din de jî xwenîşandan dest pê kirine. û dîruşmen bingehîn evin, bimre diktator, bimre sitemkar çi şahbe çi rehber, biherife rejîma İslamiya Iranê, netirsinem bihevre ne, swendekar bimre serşoriye kebul nake, tevlî swenîşadanan bibin, û heta herifîna rejîmeyên berdevamin, û çendin duruşmen dinin dijî binyata rejîmê. Swenîşandan li çendin bajarên din de jî berdewame, û egera vê gelek zêdeyê ku gelek berfîrehtir û mîçittir bibe.